Ey lalê weylê. Weylê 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 weylê. La bra ya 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 ya. شوقاني كلا خمسي من خصايني اللي بنقول الخراج شابت شالو يو يو برانا لاي بمالكاني يقول حسن ذي مرافق مسكتان جامع لي. يا خي. بدستي Bernama Bajarê Mirov em îro mêvanê gundekî gelek taybet in. Ew gund ku navenda Nordizê ye. Nordiz girêdayê nêvça bajarê Wanê ya Payîzava ye. Bi biharê deşt û zozanê xwe bi xwezaya xwe ne rengîn, bi zivistanê jî ev befirbarî, ev destmala spî. Ew destmal ku hin cara dibe ku germahî û xemla mêrxasekî, hin cara jî dibe xêlî û ser serê ku dîlberekî. Em li îro gundê Dîlber, gundê Evîndarî, Norebê ne. Norebê ne ku birê. Gundê Mêrxasiyê, gundê Gernasiyê, gundê xwiyê xêliya spî û destmala spî Norebênê, em mêvanê mamê Cahît in. Em ber vê mêvandariyê jî taybet ku spasdar in ku mêvandarîke gelek ku dilşad û rûgeş û mêvandarîke gelek ku hêja bû. Em ê niha mamê Cahît nas bikin û gundî nas bikin ka ew ê bo Gundê ku gundê Dîlberê, gundê Evînê kay bo me çi bêje? Mamo merheba. Merheba hûn bi xêr hatine. Gele sabi spas. Ez ewilî bo mêvandariya we spasdar im. Em du roje mêvanê we ne. Mêvandarîke ku qedir qîmet û têr û tijî. Em ber vê yekê taybet spasdar in. Ez hez dikim te em te nas bikin û temaşevanên me jî te nas bikin, gundê we nas bikin, gundê we kî derê ye, girêdayî kî derê ye. Kerem bikin. Ez jî Pêşî de spasiya te dikem ku ev derfete hewe da me. Ji ber vê derfetê ez spasiya hewe dikem û ser serê me hatine, ser çavê me hatine. Ez Cahît Qereqûş ez li vê gundê ji dayika xwe bûme. Min êniya te heta min nê jî ez li vê gundê bim. Min vêca ya Xwedê ew ê ez têk nabim. Ev gundê me mezre ye, mezreyê Merwanan e. Mintiqa Nodizê ye. Nodiz mintiqaya gelekî fireh e. Baliyê girêdayê Payîzava ye. Payîzava navça Wanê ye. Ez gelek memnûn im ku ev derfete dayî me û spasî hev. Em spasdar in ku hem bo mêvandariya we. Yekî ji hinek armanca me ji ew e ku em ew ê herêmê bidine naskirin. Gelek ku xezînê me jî hê bin erd in. Ew gundê ku neyê naskirin, ew zozan, deşt û çiyayê ku neyne naskirin, ew xezîna bin erd in. Çiqas ser erd bin jî ew nayne wekî neyê naskirin ew bin erd in. Ez hez dikim tu hinekî vê derê ku vê heremê de ev gund gundekî ku eşîra Girawî ye. Ku eşîra Girawî jî eşîreke ku aştîxwaz e, eşîreke ku gernasî ye ya mêrxasî ye. Hinekî besa ku eşîrê jî bike û girêdaya ku ser ku jiyana vî gundî jî bike. Eşîr wekî te înayê ziman eşîreta vê bîlgê giraviyan in. Di vê bêlgê de 25 26 gundê tu hene. Gund yanî muxtalix. Wan ve girêdayî jî 55 şêst heb mezra hene. Vê bêlgê de hemî giravyan in. Ji te pisyara aşitiyê kir. Mêrxasî mêrxasî ew e mirov qencîtiyê biket, mirov însanetiyê biket, mirov camêriyê biket, mirov heq û hiqûqê hevalê xwe, gundiyê xwe, welatê xwe berze neket. Mêrxasî ev e. Giraviyan jî eşîreta yê boş e. Bê şebabê, li Hekarê, li Şaxê, wekî me gotî Payîzavayê, li Kavaşê, li merkeza Wanê eşîretek boş e. Texmîna ez dikem 25 hezar nifûsê eşîreta Giraviyan heye. Ê gundê tu jî ez çêm tamamîle bo te bimî vê bilgê de. Mesela Şîvreş heye, Axsîn heye, Qesirêk heye, Dîm heye, Merwane heye, Şamanis heye. Daha yê dijî hewce ne ez zanim. Hem balî vê ewê ne. Ji ber vê çendê wekî me ew jî gotî mêrxasî ew e ku mirov gel gundiyê xwe, gel cînarê xwe, gel eşîreta xwe, gel qewmê xwe bi camêrî bibete serê. Eger ev e çi nebit mirov çi qeder mêrxas bit vê tarîxê de Bayer kem tiştek mecbûrî nebit mêrxwazî kêr nayê. Rast e, ev rast e. Ez jî hanê gelek kesên ku eşîra giravî nas im, keç û xortê wan, kal û pîrê wan, mam û xalê wan ez gele lê memnûn im ji ku kêfxweş im bo hevaltî dostaniya wan jî. Ê me behsa ku mêrxasiyê ji kir, me behsa gernasiyê kir ku hingî îro Hûn hemû nebiyê wî kesî ne ku ew kes jî gerna bo gernasî hinekî ku şiba ku eynikê ku dibirêxe nav çavê me. Ewî bo me mirazek hişt, ewî bo we alek hişt ku ew al da destê xwe bo mêrxasiyê. Ez hez dikim tu kurtayê jinekî behsa Şekir Axa bikî. Gelo Şekir Axa ku leyistikê de ji hetanê ku em tola xwe nehildin em rast naçin. Lê eva gotinek e. Ez bawer nakim ku eşîra giravî ew ê tiştê ku hêj dilê xwe xweyî ke, hêj ew ê tiştê ke xistine strand, xistine dîlanek, xistine tiştekî şa, şabûnekî yanî. Hinekî behsa ku kurtayê Şekir Axa. Şekir Axa niha tu zanî tamara Şekir Axa ya giraviya tarîx dibêjitin meşmezinê xwe gorî bûne sulala Îmamê Umer in. Belê. Heker piçe mêraniya giraviyan hebe tarîxê de ya Îmamê Umer ji wê tamarê hatiye. Ji wê tamarê hatiye. Ber vê çendê giraviyanê di zemanekê tabî ki heme bi şer û dawa û kuştin û filan tiştê we derbasî me ev zemane ku me xwefamandî û heta ew gencî ji me piçûktî rabûnê em dewamî hevalê aşitî ne, em hevalê wek heviyê ne, em hevalê mesela em bêjin axatî sîstemê berê hebû kesin lik le axayê ku miletê xwe, qewmê xwe bo baş bitin sagiya me bo heye heta minî. Ema ew axayê ku bo qewmê xwe somir mişket, qewmê xwe ez mişketin yanî bo însanetê jî eva ne baş e ku heta em bêjin baş e. Rast. Avica Şekiraxa, Şekiraxa, Şekiraxa ez ê bo kurtî çend deqe ku bide bim Şekiraxa jiyana wê li Hekarî bû, du bira bûn. Mesele dirêj e, nesim dirêj ke. Şekiraxa rabû ji birayê xwe sir bû çû şaxê. Şekiraxa wê mezin li wê rê mesele dirêj e, ez ê bi kurtî neyê. Şîvayekî hinde dibêjin izetler. Şekiraxa li wê rê hate kuştin. Li şaxê hate kuştin. Şekir Axa yê mezin bû yan piçûk bû? Şekir Axa yê mezin bû. Ey ku hate Osman kuştin. Axa birayê wî yê piçûk bû. Şekir Axa yê ewil yê mezin şaxê hate kuştin. Belê. Piştî hingê Şekir Axayê nebiyê wê li. Pîrvedena hate kuştin. Morê çiyeke li wêrê dibêjin eskerê Îranê ji Îranê û hindek eşîretan esker rakin navbeyna wan de dilnexweşiyek hebû hatin ew li wêrê hate kuştin. Bûyerekê ji ez dêm Berçelanê çêbûye û ku bav kalê Şekir Axa. Ew tete xwe bi heft kura ve heyamê mîreka da li Hikarê Berçelan hate kuştin. Ew mesela wê ayriyeten qolê wê ayriyeten heke min lêkolîna wê biker ew çiqê wê ayriye. Bes ev heft kura ve li wêrê mîrê Hikarê ve ew li wêrê kuşt. Piştî hingê Emer Axa çêbû piştî Emer Axa Şekir Axa bi dûr ket Şekir Axa û birayê xwe Osman Axa lê ketin ew çû şaxê ew mal wêrê ne li vê mintiqa Baliyê gerçî ne Payîzava mintiqa belê berê Baliyê şaxê bû. Li vê milê jêrê ni şaxê ve dibînê giraviyanê şaxê milê dî ve hekarê dibînê giraviyanê bê şebabê. Baliyê bê şebabê wê tarîxê de. Vîca mêraniya giraviyan ev e ye. Mêraniya giraviyan ew ne her tiştek ku ne ku mêraniya ku em bêjin neheqî bite. Mêraniya giraviyan ev e heke tu neheqekî lê bike gelek efûcî ne, gelek dibêjinê ev e yaniş e, ema wekî tu wê yanişê nezivirî bayê kem tu dê bedelî bide. Mêraniya wan ji vê rê tê. Yani heqsiziyê qebûl nake. Mamê Cahid ez hez dikim tu behsa ku Şekir Axa ça hate kuştin kê kuşt? Şekir Axa na ya me ji bab kalê xwe gulê bûyî li şaxê Homan Efendî hebû midûrê şaxê bû hingê gotina ku mezinan bû me gotî rast veyahut yaniş got hingê qaymeqam çine bû midûr bû. Homan Efendî li wêrê Zelamek xeyrî muslîm bû. Ez navê wî jî dijî ez min nevêt ez bêjim. Li wêrê Şekir Axa kuştin. Şekir Axa li wêrê hinde êxanetçî hevalê tu dîsa qewmê wî jî em navê wan nabêjin. Bila kes tuxumî jî kesê nebit. Ewan jî deste bila kes neyêşe. Ewan jî desteyî dayî Şekir Axa li wêrê kuştin. Ha piştî Şekir Axa li wêrê kuştin Şekir Axa dû dûndeh dû ket mala Emer Axa, mala Cangîr Axa, mala Qadir Cehwer, mala Temê em bêjin, mala Ehmed Axa, mala ev parçe parçe jê çêbûn heta vê demê hat. Belê ez benê. Te tiştê gele xweş parve kir, ez hez dikim û ez û tu em hinekî nav gund jî bigerin. Kerem kir. Gundê Norebên ku navenda Nordizê ye. Nordiz tenê ku deşt û zozanê xwe, tenê ku xweza xwe, tenê ku şîna xwe na, Ya ku zêde ku tê pêş de, ya ku zêde tê nas de, sembola wê jî pezê Nordizê ye. Em ê niha Mamê Cahîd pirsin ka pezê Nordizê taybetmendiya wî çi ye, xweyîkirina wî çi ye, ku xweyîkirina pez hinekî sebr e jî ne kedeke şirîn e jî. Em ê Mamê Cahîd pirsin ka ew ê bo pezê Nordizê çi bibêje. Mamo me ewilî hinekî behs kir. Bê guman ku pezê Nordizê li herêmê de li welat de xuyê cihekî cuda ye. Ez hez dikim tu hinekî serî de ku behsa taybetmendiya ku zelixa ew ê dî pezê Nordizê bikî, piştî ku xweyîkirina pezê xwe bikî. Kerem ke. Pezê Nordizê ma di berê de me ji mezinê xwe gulê bûye. Pezek gelek bi bereket heywanek temîz e. Pezê Nûdizê cureyê ku kalên me bo me gotine pezê Nûdizê parasî em bêjine her wexte parasiyê şiş parasiya pezê dî zêdetir e. Belê. Parasiyê em belkî wisa nabin bêne parsax. Em bîne Parxan. Parxan. Qaburgay wê. Qaburgay. Heta em Tirkî neke nav da. Zimanê Kurdî zimanekî dewlemendî ye. Ber hingê her herêmê zeraveyê cida ne. Her herêmê zeraveyê cida ye. Piştî hingê jî zeraveyê kurmancî li mektekê mektebekî çine bû ku hemû bineyî bixwîne. Her gurekî ew xwe ku hev serva bike. A pizê Nûrdizê mintiqa Nûrdizê mintiqayek gelek gêniş e. 26 27 muxtarlix e. Ji bilî muxtarlixê tu jî toplam 80 mezra hene. Gunda ve sê mezra sê 27 muxtarlixê tu hene net toplama şêzî mezrayê tu hene. Vê mintiqayê de dibêjî Nûrdiz. Zozanê tu özel in. Zozanê tu tite ber singî milê feraşkînê hudûdê me wan êk e. Kanî bi heşt e, çalyan e, li milê dî tûzek e, du av e. Zêdeya pazê nûdizê ev e ye. Berê me kalê xwe gulê dibû em piçûk bû me taxiftin. Ev pazê nûdizê Sûriyayê, Şamê. Goya pazê nûdizê bo me bînin goştê wê tama wî zêde ye. Lêre ticar hebûn tatine lêre ev paza lê tirê hindeka birin trenê dibirin hindeka paya têre da dibirin gehan newêrê özellikle pazê nûdizê ev e pazê nûdizê eglebê wê jî heker xudan guh bide tê eglebê jî cemîk tînit yanî herek du loban yani sat cêvî du berxa tîne cêvî du berxa tîne eglebê wê cêmik em bînî cêmik du berxa tîne mesela sat pazı sê 40 mih yê baş xudan ke cêwî tîne. Dijî wê jî mamo ez hez dikim evê pirsim hanê ku tenê ku welatê me na welatê dî jî yanî te got Sûrî hingî Iraq dixwazin ku pezê Nordizê hûn ji bo wan bibînin bişînin ku bo goştê wê. Ez hez dikim tu hinekî behsa ku goştê wê hinekî fire behs bikî şîrê wê heriya wê û berxê wê. Ê berxê nû dizê ez ewil behsê ê hîriyê û şîrî bû te bikin. Hîriya wê zer spehî ye. Hîriya wê hemî êkî reng e. Pezê sor û reş û filan nav de nîne. Hemî êkî reng e. Pezê wê riser e. Hemî tuxmek e. Pezê nû dizê gele zêde şîrê û çînû ne belê zêde goşti digirit. Goşti havînê zêde goşti digirêtin şîrê û piçekî kêmasî ye. Berxê nû dizê em bêjin sala bête firotin berxê nû dizê heke bê bêne Wanê berxa bikirin cota 500 an 600 an em bêjin ortalama pezê berxê nû dizê 800 900 îsala mesela ez çûme meydanan min berê xwe dayê kavrê nêr 700 an 650 an Değişik bû. 500 a heta dikirîn. Em hane lêre mesele yê xwe çend ca ticar hat heta son dumayî min da milyarekî 60 milyonan. Ev ferqa wê ev heye. Kîloya wê zêde ye. Goştê û lezeta wê li zor. Hem bilind e hem jî dirêj e. Hem bilind e hem dirêj e. Ew pazê ku ji parsaxek wê, parasek wê ji yê dî zêdetir bitin hemû tiştê wê jî zêdetir e. Kîloya wê jî zêdetir e. Mesela tu paza Îndûzî bey wî li van zozana çêyî bitin tu kêşî Heker sê kîlo goşt pê yê nodizê yê dîdî mitlaqa 25 yê 24 yê 23 yê. Mesela hinde cihê mihêt nodizê heke yê stawir tu bey meydanê 40 45 kîlo ji goşt avêt net goşt. Net goşt avêtin. Özelika wê ev e goştê wê tama wê ji ber em kayê nadenê em cihê nadenê mesela even heme teşna da bêjin tu kayê nadê kayê dixwetin Eve giya me kiriye ka. Me da patosê kiriye ku rojê di bager, rojê sarma ku em neşên derkevin biçine çolê ser loan. Em wê rojê lê denê. Îro ke ser xatira ez ma me lê. Heke pas min dê ser loê giya da. Spas dikim. Havînê hûn ça dikin? Yanî tu çend heyva pezê xwe hundir da xwê dikî, çend heyva devra ye, li devra kêjan zozanan e? Niha zivistanê ji xwe em lêre çar mehan ne çar meh û deh rojan em debarê didenê. Hinde cara çar meha dikêşin, hinde cara çar meh û 20 roja dikêşitin. Laza bû bihar ev gundê me ev ser gundê me bêje. Em ê kene du bir. Em ê milê henê heye koza em dibêjinî. Navê mintiqê mintiqa koza. Em ê derbas kene wêrî. Em ê mehekî çi roja em dê li wêrî doşin. Pazê me berxê me dê mîte li wêrî. Pişkî me li wêrî do dinya lêre germ bû. Em zan pazê me dê vêje zerarê bînitin. Em çine zozana. Dev hidûdê me feraşînê ke em çine kale mirike zozana me em çine wêrê. Em du meha jî aşağı yuxarî du meha jî em mîne li wêrê. Piştî li wêrê jî disa em jor da paz li wêrê em erebê bêriya em erebê digirin bêriya dibene wêrê heta êvar du cara paza xwe doşin. Êvar disa ereba xwe sala min têne lê her ro emelê me ev e. Milê di jî disa erebê em girin berê bi dewaran filan û hêstiran wan jinî çûne tişta çûne em ereban em sala min çine wêrê ereban jî em têne wê. Pazê me jî li wêrê gelek em faydeyê jê dibînin ji bo çend faydeyê jê dibînin namî te di germî de. Şivanan em digirin mesela gulanê hesaba me ya kevin gulanê serê gulanê em şivanan digirin heta serê çiriya paşî. Serê çiriya paşî em şeş mal wêrê şivanan digirin em paze teslîman şivanan dikin ew xwedayê xwe. Em jî berê xwe denê yê salekê me îna guhê xwe neda em salekê ew nagirin em êkê digirin. Şivanê xwe diguhorin. Em şivanê xwe diguhorin. Gelira me jî ev e fabrîqa me dikana me başqa ji ziyadtir gelira me çûne. Dijî ku hanê ber bi ku aboriyê yanî ber bi ku ekonomiyê bêguman ku feydayê bo te he. Ez hez dikim hinekî tu behs ku şabûnê behs ku sebrê bikî pezxwîkirinê. Te gava din jî got te got min malbata me hemî û gund derkevt çûne bajêr dest pezê min nebû. Hinekî behsa wê jiyana xwe û têkiliya xwe wan pezê xwe bike. Niha serê da te behsê gelêra wî kir. Gelêra wî baş e. Mesela ez mesela heker giyayê nekirim, mesela zivistanê giyayê nekirim, gelêra wî dîsa ji me zêde ye. Dîsa ku ez giyayê jî bikirim goreyê wî dîsa ji me zêde ye. Normal e. Em pê îdara xwe baş dikin yanî ne ku bi feqîrî. Tam başî. Em pê dikin. Piştî hingê jî mesela min du sê caran min pas terk kir. Ez çûme Mêrsînê carekê. Di 89 de ez çûme Mêrsînê. Ez du sê sala man li wê mala xwe min dewam nekir. Ez hame veliye. Min dîsa pas kirî. Ez çend saleka mam piçekî ortam nexweş bû. Ez rom çûme Îzmîrê. Min dîsa pas firot. Ez çûme Îzmîrê heta 95 ez çûm heta 2000 dîsa ya bîra pasta te bîra min got ev min ku kî dest me lê çi. Era û misal wêrê min mala xwe hinde hîlal wêrê min hinde jî nadelê. Min dîsa ev paza bo xwe kirî. Yani sabra pazı ez bayekem hez ku mirol gel milyaketekî bi şexsê min sabra min qeder pêtêt. Ayla me hemd bêjne min Cayê tu boç mayê ve pazı ve vê evê ve bê min kardeşim ne heker ticaret bit, heker dizî bit, heker qencî bit, heker dikan bit, heker çi mirov çi bivêt, mirov qerarlî bi, mirov keyfa min wê tiştê tê. Heke ez dikanekê vekem, fariqekê vekem, heke keyfa min pê neyt ez zerxê jî nerakem. Ez îro ke vi heywanê vi gund şexsê min xwe ez zerxê jî rakem, serewêrî min tey nekiriye. Heta hesab min jî mêniyeta ez ter nekem, emrê me çi dewam kir. Çend heyvan û pezê xwe hundir de digirin? Yekê jî hûn çend rojê çend dana û debar dikin? Em heker em koyê bidenê saman e, em rojê sê dana didenê. Eke em bene ser liwan em cayê dibenê em rojê du dana didenê. Em siharê didenê, em êvar jî têr didenê giyal ber mîn em tên. Min gava di jî got çar mehan, çar meh nîvan, ji çar mehan kêmtir Em debarê nadenê mesela serê kanûnê, kanûn, kanûn, sibat, adar, dehê nîsanê. Çar meh deh roja kesên nikele me memleketê lazim e debarê bixwe. Piştî ku hûn ber bi zozana ber bi ku wan çiya jî hûn ber ku herêma Nordizê hûn gele bextewar in. Piştî wê berf dihele û erd reş dibe hûn pezê xwe dertine zozana. Bihara lêre heta Mesela mo bêje dehê adarê pazdeh adarê hesaba kurdî. Befr van erda hel ev gelîr me reşt bin ca min pazê stawir nav de hebir kovir ben şivan ev ber çitçerî nitin yê berxê wê heyr mite ser berxê xwe giya nadanê heta şînkatî têra xwar bit wextê şînkatî têra xwar bû berxa jî têkel pazê ke şivan ber çite çere. Dê baş şivan gelek sağ bî spas dikim. Herêma Nordizê ku bêguman ku pezê Nordizê ye. Pezê Nordizê ku pezekî ku taybet be, xwîkirina wê jî cihê wê jî gerek ku taybet e. Gerek bi taybet be ku pezekî hengî nazlî ye ber wê yekê. Dev min niha şivan Hekîm heye em ê wî pirsin ka Hekîm û xwîkirina pezê Nordizê ku nêrîna bi çavê şivanekî ew ket, ew kar tê çi wateyê? Jiyana wî ça derbas dibe wî pirsin. Şivan Hekîm merheba. Merheba. Çawan in baş e? Saxbî. Çawan î xêr hatinî. Gelek sax be. Ewlê em ji te re bên bereket be. Bereket zêde ser çavê min. Sax be spas dikim. Ser serê min hatinî xêr selamet. Kerem ke. Gelek sax be. Gava din ji min behs kir hinekî ku pezê Nordizê ku sembolek e bo vê herêmê. Ez hez dikim bi devê te bibîzim, bi nêrînê te, bi hizrên te, tu wan peza ça dinêrît, tu karê xwe, tu jiyana xwe, heyata xwe ça dinêrît. Tu seherê û şefeqê radibît, nav cihê xwe radibî hişyar dibît hetanî êvarêt. Belê, sebebê ez nav cihê xwe radibim, ez çime govê. Em bên gove. Em çine govê ez temaşe dikim xwe dirûma û çawan e, zayiye, nezayiye, ez tême ve. Ez tême ve çime malê qewaltî dikim û rabim xwe hazir dikim berdem têm bo vê derê. Tême vê derê işte em taşte û hazir dikin. Em liya du dana giya din, danekê şebeqê ikê êvar e. Belê. Navbera evê herêmê re hûn çi dibêjin vê vê taxê re? Em binên têşte geh. Têşte geh. Belê têşte geh, ve têşte geh belê em ê wisa saet 10 11 em ê têşte geh. Na na hûn evî cihê re çi dibêjin? Evê xerabe. Xerabe. Belê. Navbera xerabe û gund texmîna te çiqa ye? Du sê du sê kîlometre heye, du ne sê kîlometre heye. Belê û arada. Her wiha xwe rê hûn peya tên. Belê her wiha xwe rê belê tên em têne vê derê belê. Eva taybetmendî yanî ozelexa ku xweyîkirina pezê Nordizê ye ne? Gerek ku ew ê rojê bibîne, ew ê hewayê hilde. Belê, belê. Em derxin ca leşê wi ziha bi, temîz bi, cindî bi pezê Nordizê gelek taze ye, van baş qe yanî xweyîkirina wi heke em baş xweyî bikin pezê Nordizê pezê heme ciha tazetir e. Belê. Belê. Niha bo me bêje tu rojê çend dana giha dikît û çend pez e tu ça berê xwe dinêrî? Walla pez nêzîkî 200 pezî ye em ê 200 bêjin 200 pez e. Belê. Ez şebeqê tîme vê derê er û danekî şebeqê demê êkê jî saet êkê demê heta saet sê ser çed ez ê dikevim çim bo malê. Heta ne siyan vêrê dimînin. Belê em heta siyan vêrê dimînin belê heta siyan vêrê dimînin wêrê pê ve em çim êkê rê çim bo malê de tek em dadikin tek heta şebeqê. Belê. Tu gihaya xwe ser lodê pê çi dînî evê? Ez pê em bên kole hin bên çi. Em pê kole tînin belê. Pê kole bi giha dikişînin. Belê pê giha dikişînin. Me hazir kiriye em tane ser anegorê pazit dikişîne vê derê wiha xan xan tabijin pazit te ser. Belê. Hekîm tu ji hinek bo me hinek besa jiyana xwe ji bike. Gelo tu şivantiyê ça dibînî, tu ewê kedê ça dibînît? Walla şivanetî ez bo te bêjim şivanetî wiha ye. Heçî kê helal biket Keda şivantê keda temîz e. Kedeke şirîn e. Belê keda xwe şirîn e belê pa jî şirîn e. Heke mirov salekê dev camêrek şiba cihat dewam bike mirov baş bi sala di jî mirov tête dev. Heke mirov ne baş bi xwedê ew sal e. Te zanî. Wey dîtir xwedê ya ku tu bêjî keda şivanetî hindî tu bêjî temîz e belê la eziyeta wê jî heye. Eziyeta wê jî heye. Ez bo te bêjim tabî îşê zorê ye yan îşê xwehidanê hel keda wê helal e. Min xwehidat helal e. Lê xwîkirina pez ew sebr e, ew karê te yê ku zehmetî zêde nayê ber çav yan. Heke sebr neba însan dawmîş nedibû. Pez sebr e, sebra mirov pê tê, bêhna mirov pê tê, pezekî heywan temîz e. Rast. Hindê mirov rehesiz nabit, aciz nabit. Mirov ji pezê aciz nabit. Nefse yanî hanî zayîna pezekî ew kalîna wê berxê ew zahakirina wê berxê tu didî ber makayê ku bimêje. Belê za belê laza pez hem hemî bizêd ez ê biçim ber berxê wê rakem temîz kem ez ê laza bex ra biş bibe ez ê deme bin maka wê dê şîrê xwe bixwed ez ê bikeme xurçkê de ê ba dame ser pişta guhdirê jî beme malê. Belê. Vê derê pez dizê ne wisa? Belê zêd belê heke zemanê em bêne vê derê zemanê bê zêd belê. Evet. Lê baş e. Hekîm ez tiştekî ku hinekî dijî ku pez pirsim. Ew cihê ku hûn vê derê sekine ku deşt û zozanê ku bereketin bi giha bi şînayê. Bo me hinekî behsa ku kurtayê behsa Nordizê jî bike. Wala Nordiz cihekî gelek xweş e. Cihekî gelek bereket e. Mesela ez ê bêjim ev çend ev çend ev qura hemiyê cihad avê xalê min cihad e. Wê mesela hew heta Feraşînê cihê bêlgiya giraviyan e feqet Nodis cihek gelek temîz e gelek xweş e. Ciheke bal heywanê te xweyî kirin ez bo heywanê wê taze dibit ban baş qet bit. Yanî goştê digirit goştê wê taze ye. Cihekî gelir e feqet ekîna wa ya dî çinûn e. Be bo çe çinîne? Yani ekîn nekîne eva çend sala ekîn nekîne. E sadece giya ot bîçme, giya dirûne. Giya dirûne ne? Hekî me destê xwe da lodê da me destê xwe da û baxek ewî dî. Belê. Giha. Belê. Ez ser wê hat tiştek hinekî kenîş bêjim. Belê. Nav wî gihayî de tijî gul û sosin û çîçek bûn. Belê. Mirov şê bêje bide evîndariya xwe jî ew ê gihayî. Erê wala. Ew li sûkê jî ew ê difiroşin bo derman, ne wisa bo îlacê. Yanî Nordiz ber wê yekê jî gelek dewlemend e, belkî wî hêşîna xwe. Erê wala hêşîna hemû hêşîna û dewlemend e, xweş e, geniş e, berfireh e, hindî tu bêjî berfireh e. Bezê te çend heyva tu virê gihat kêt? Ez ê heta dehê Nîsanê varda dê giha bikim. Piştî wê? Piştî wê rabita çerê. Rabita şînî çêbû rabita şînî. Nefsa erd reş dibe. Belê erd reş dibe rabita çerê wê cayê dî çerê dixwe tê dî. Dê baş. Hekîm em niha ber bi pêz biçin. Belê kerem ke. Tu jî îdî hîdî karê xwe bike. Belê kerem ke. Tu ça jî giha lodê dînê vêrê pezê xwe ça giha dikî em berê xwe derin. Belê kerem ke. Kerem ke. Gundê xuyê Xêliya Spî ya me bo vî gundî gele nav got lê navê ku herî ku jê tê yê ku xemlayê watedar dike ku ev nav e. Rê de ji wekî em hatin me bi berê xwe dayê ew befra ku hat dibirixe na çavê mirov ew Xêliya Spî. Em nehatine Wî gundî û mêvandariyekî em bûne mêvanê mamê Meme Elî. Ew ê bo me hinekî behsa jiyana gund bike ku hinekî jî dengbêjîkeke û zelal bi dengekî dawûdî li ser e. Em ê piştî wî jî ku dengbêjiyayê guhdar kin. Mamo merheba. Merheba. Çawan in baş in? Sax bin. Li ser çava hatin, Spas ser serê te me hatin, gelek bê sax bet. hetayre. Spas dikim. Em ji bo mêvandariya te, bo malovantiya te spasdar in. Gelek sax bin. Her hebin. Em her hewe bibînin. Rast e. Em jî bawer in ku em her dem hev bibînin. Hinek armanca me jî ku ew ê dî ku jiyan bi wê tijî dibe, bi hevdîtinê. Min got ez hez dikim tu hinekî bo me Me behsa Nordizê kir, me behsa pezê wê kir, me behsa xwezayê kir. Lê kûrayî hinekî ez hez dikim tu bo me hinekî behsa jiyana gund bikît. Ew ê ku hûn hinekî bextewar in ji ku û navenda Nordizê ne, xwiyê xwezake gelek ku bixemlin. Hema tu wekî ku wekî me ku Şivan Hekîm re jî axiftî min got tu wekî ku destê xwe dawjî ku çêrê gund qetîn hingî ka tu ewî Ewî guhê tu şê bidî evîndariya xwe jî tu bivijî bo derman jî. Rast e, rast e. Hinekî bo me hinekî kûrayî behsa ku jiyana gund bike. Belê. Ev gundê me dibînî çerxiyan. Yanî ev e berî 35 salan e em hatine tê de. Em xwe berî li Tûzekî bûn. Gundê me yê jorî ye. Piştî ku me vêrê kerî em li vêrê dimînin. Eşîra me eslen mamxuran e ema em bi aliyê giraviyan in vêrê. Aliyê giraviyan. Yanî giravî olarak em têne hesab. Çi qeder eşîra me ayrî bît jî ferqa me û miletê nodizî çu nîne. Û yekîtiyeke gelek xweş e. Yekîtiyeke geleke xweş e. Me şahadiya wê jî kir. Ya hevaltiya wan, dostaniya wan. Her soruna de, her genelekê di me de em bi hev re ne çu ayrî qayriya me çu nîne. Lê ema li ser jiyana Nûdizê û gundê Nûdizê jiyaneke başqe heye. Yanî yanî her tiştê ku em bêjin tê de tê xweyîkirin. Tê de tê dîtin. Tu çi bêjî tê de dibînî. Yanî tiştê nedît li hinde ciha tu bievîrî tu wê tiştî bibînî. Yanî cihekî we ye. Hewayê wî, ava wî. Xwezayê wê, her tiştê wê ji gelek ciya ferqetir e. Ferqetir e. Lê li ser jiyana vi gundê em pazı xweyî dikin. Biborîne ez ê tiştek kurtayî bêjim û serma Nordizê jî germ e. Gerçek. Serma wê jî cida ye. Ha em rê wekî rê de hatin ew berfa ku dibiriqî nav çavê mirov. Ew mij tiştekî neytî bû ha. Gerçekten Jiyaneke cida hebû. Rast e. Ez çûme Wanê berî heftekî. Xwedê wekîlê ez nexweş bûm Wanê sarma Wanê ya bajêr. Ez hatime vîrê ez ketime cih. Yanî ez hatime vîrê hewayê vîrê min rakir ez sax bûm. Yanî nêzikî ku 70 kîlometre dûr ve çiqa ku nav pêşiya çiya de be jî. Yekê hûn cînarê çiyayê erebî ne jî. Erê wela cînarê me ya erebî. Herêma Mervana ne. Belê. Û ber wê jî hûn bextewar in. Yanî çiyayê we hemû şahadiya ku gernasiya gele mêrxasa kiriye. Belê rast e. Eynî we ye. Ne wisa. Yanî hûn her dem bextewar in ez ewê bêjim. Her dem em bextewar in. Ber her tiştî hûn bextewar in. Em bi va çiya jî serbilind in. Hewayê wa, xwezaya wa, her tiştê wa serê me pê bilind e. Belê rast e. Ya vêca em li jiyaneke yanî hezkirin li vi memleketê derbas dikin. Cihê me xweş e, hewayê me xweş e, pazê me keyfa me pê tê. Rast. Yanî xweyîkirina wê keyfa me pê tê. Û em bêjin Em bêjin gelek însanên ku gotine ka em ji Nodizê biçin, em ê biçine şehra xweş in şehr filan, ez bawer dikim hemî jî poşman bûne. Yanî ez di wê qenaetê de me, poşman bûne. Em bêjin Xwedê Babê Cahid mirovekî îlerî gelanê va gunda bû. Hekî navdar bû. Navdar bû. Mirovekî baş bû. Yanî mala wa, em bêjin sulala wa her kes nas dike. Xwedê wekîle çûn çi erdê Tirkiyeyê seçmiş kirin çûn heta Îzmîrê. Yanî got em ê çine Îzmîrê heyateke ban başqel Îzmîrê bes e gund bes in. Yanî ez texmîn dikem dîsa ev cihe ji wî rê xweştir dîtin. Çawa ew hewa dîtin, ew cihê batê dîtin, dîsa cahid tercîh xwe ayîne hate li vîrê berê Xwedê avahî çêkirine li vîrê rûniştine maşallah şibî qiralan. Ji lê neqetiya. Jê neqetiya. Yanî destê wî jê neverest. Ne îmkan e. Destê mirov a ka jiyaneke ha ku têr û tijî bi rengîn. Wetan gelekî şirîn e. Vêca wetan jî heta wetan ferq heye. Em bêjin em berê Beytuşşebabê koka me ji Beytuşşebabê hatiye. Em hatine Hikarê eslê xwe em Hikarî ne. Yanî ji Hikarê û Beytuşşebabê û Nodizê ferqa hewayê wê tunî ne. Yanî yek bêlge tê hesabê. Ev herêm hemî ya Hekarî ye. Hemî ya Hekarî ye. Yanî Hekarî bi serê xwe bi navekî va 600 sal e ser piya ma. Rast e. Piştî wê kanî hatiye parvekirin, perçekirin. Belê rast e, rast e. Vîca em niha li vêrê Xwedê em deh 15 mal bûn li gundê û jiyana me xweş bû. Tabî li ser nexweşiya memleketê. Li ser xweşiya memleketê her cih xirab bûn, her cih wêran bûn. Me gundê xwe çend saleka terikand. Em çûne şehra Xwedê pazê me heyî, malê me heyî, Xwedê me hemî xwar tiştey destê me de nema. Me berê xwe daye jiyana me li şehra xweş derbas nabe. Xwedê dîsa em vegeriyan, em hatine gund maşallah vê gavê şukur ji Xwedê. Em memnûn in jiyana xwe, em memnûn in ji memleketê xwe. Yanî xweş e şukur ji Xwedê. Em niha li ser vê jiyana gunda em bextewar in. Gundê me yê di memleketê. Niha em biçin em bêjin Orta Doğuyê cihekî xwe jî bidene me, em bêyî vê cihê idar nakin. Çimkî hewayê wê me rakirî. Gelek sax bî spas dikim. Tu sax bî. Em bo mêvandariya te jî, bo tiştê ku te parve kirin jî. Gelek sax bî. Dawiyê de tu hez dikî çi bêjî kerem ke? Lê bê. Dawiyê de min got tu hez dikî çi bêjî? Wellahî ez bi hatina hewe keyfxweş im û ser bilind im. Xwedê Teala Quwetê bide te hewe, jiyaneke bi serferazî bide te hewe. Hûn çend bên em hin pê keyfxweş bin û em ê pê keyfxweş bin. Vêca hatina hewe ku hûn me bi vê hesaba hûn pê hate û ku hûn me bizanin û hûn qesta me bikin bo me serbilindiyek e. Bo me serbilindiyek e. Hûn her hebin û hûn her jiyaneke serbest da bijîn. Û Xwedê quweta hewe bide înşallah. Em ji bo dengbêjiya te, mêvandarî û malêvantiya te, bi nasiya te gelek kêfxweş bûm. Gelek sax be. Sax bî spas dikim. Ayê lê wayê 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 hey lê wayê hey lê wayê hey lê wayê. Midî mamê so bi sêdenga kire gaz Memed Elî o Lola o hîne sedcara bi min hîne hîne sedcara bi min hîne tu yê rabe serê xwe rakeş xewa şirîne Berê xwe bide xopana dergelê çemê û pê li xwebîna xerza bire sara derketîne teş û talanê kurêt baba ê qîzê camêra ser topraxa me ra dikişîne. Me dê vê xweşmênî bi sêdengal mamê Hiso kir qêrîne go mamê Hiso hîne sadcara bi min hîne. Tu wê bela me kurêt xelkê lev nexîne sê swarin çar payane şevê diborin heyra rêwîne. Me dê mamê Hiso pê genmokê li derê malê digerîne erd û êba nahewîne pê xwelvilê pê Memed Eliyê kinî babê xezebê dixîne. Di gola û yeqîna te ji Xwedê bê navê te ye mêraniya te tunîne. Di wê berê xwe bide xopana dergeliyê çemê û pê li qubîna xerza bire sara derketîne. Terş û talanê kurêt baba qîzê camêra ser topraxa me ra dikişîne. Hege em pêşiya vî terş û talanî negirên nevegerîne sibê li nava eşîra hizûr ji mala nêsir ra qet namîne. Gundê Dilê Nordizê, gundê ku bi xeml û rengê Nordizê katiye xemilandin. Gundê kê Nore Bêna Birahîm. Ew gund ku gundê Dîlbera Çavreş, gundê Mêrxas a. Li Nore Bênê li ser jiyanê parvekirina me wiha qas. Bi hêvî û baweriyê bernameke din xwe baş binêrin dema bîne xweş.